Xwendekarno, îro wana me şirefa yazdayê waneya duyem ji beşê heftem e. Em îro behsa dibetî bikin. Em niha bêjin dibetî, dibetî ciyana me de gelkî tê bikaranîn. Em bên wek mînak em bêjin dema gi dinya ewr bi dibetiya a A gelek gobaran bê û dibe gobaran bê û dibe gobaran neyê. Em bên mînakek din em bêjin wek xwendekar haziriya xwe ji ezmûn kêr dike. Pirtûka em bêjin bîrkarî bi branşik din bi ji wê pirtûkê ya ku haziriya xwe şê kirî ji bo ezmûnê waneyek jê nexwend. Ber ku ew xwendekar pala wî çî dibê dibe ku pirs şê bê û dibe ku pirs jê neyê. Ev wata dibetî gelekî ciyana me de tê bikaranîn. Niha me bên behsa bikaranînên li ser bûyeran bikin. A yekem qetandin. Karanînên li ser bûyeran. Niha bên qetandin. Qetandin çi ye? Qetandin navbera du bûyeran. Em bêjin bûyerek ba me hebe sembola A û bûyerek sembola B. Endam ev her du komikên hejmaran e. Em bê niha endam tê de hene vir yek, du, du, heft, heşt, pênc, sisê, em bêjin şeş. Ev giş hundirê komikê yê dikê de ne, sembola is em karin nîşan bikin. Li vê dekê du komikê hejmaran ba me hene A û B. Sembol di A de hene û sembol di B de hene. Dema em dibêjin qetandin A qetandin B. A qetandin B. Yeksanî çi ye? Dema dibê A qetandin be, tê wata endamên hevbeş navbera her du komikan de. Pala xwe bidinê endamên ku di A de hebe û di B de jî hebe. Çi ne? Vir sisê û pênc in. Sisê û pênc. Vê dekê em karin bên çi? Û qetandin em endamê hevbeş di navbera A û B de ye. Û qetandin tê wateya ku A û B bi hev re, pala xwe binê hev re ev 5 û 3 di her du komikat hene. Niha em bên ya duyem yekgirtin. Carî du komikên hejmaran ba me hebin. Komika A û komika B. Komika A, komika B. Eynî hejmare bera tê de bin. Endama yek, heft, di du, pênc, sisê, heşt, şeş. Du komikên hejmara ba me hene. Yek, heft, di du, pênc, sisê komika hejmara komika A de ye û pênc, sisê, heşt, şeş komika B de ye. Em bêjin A A. Yekgirtin B. Çi ye? Yekgirtin tê wata endamên hevbeş û nehevbeş. Endamên ku di A de heye û di B de karin yek, heft, di du, pênc, sisê, heşt, şeş. Bala xwe bidin me endamên hevbeş û nehevbeş her du danîn. Dema me got qetandin endamên hevbeş tenê me danîn. Û yek girtin tê wata got A yan jî B. Em bê niha cudahî çi ye? Em bê niha cudahî. Cadê du komikên hejmara li ba me hebe. Komika me nî A di du heft sisê tê de yî û komika me nî B endamê sisê pênc çar tê de yî. Cudahî sembola wê na R bibûrîn A cudahî B. Be. Tê wata çi? Tê wata ku endamên di A de hene û di B de tune ne. Bala xwe binêdê. Kîjan endam di A de hene û di B de tune ne? Em bên sisê, di do, di A de heye û di B de tune ye. Em bên heft, di A de heye di B de tune ye. Em bên sisê, di A û B de herdwa heye em wêna nabin. Em bêjin A cudahî be di do û heft e. Hat fêmkirin em bên A cudahî be endamî di A de ne û di B tune ne. Em bên qetandin endamên hev beş. Em bên yek girtin endamên hevbeş û nehevbeş hemû. Em bên niha behsa hevtemamkirinê bikin. Li vê dekê komika is li ba me heye. Komikik jê ay. Li vê dekê em bêjin ava han a li dora a em jêr dibêjin a dabir. A dabir em bêjin hevtemamkera a ye û a hevtemamkera a dabir e. Her du hevdu temam dikin. Bala xwe binêdê ev û ev bi hev re dibin çi? Is. Dema gin bêjin a Hevtemamkera wê çi ye? Ev beşê han. Yan em bêjin a dabir hevtemamkera wê çi ye? A ye. Em bên niha encam. Em çi encam digirin? Bala xwe binêrî. A Dabir, qatandin, a. Tiştê hevbeş. Deme ku qatandin tiştê hevbeş e. Navbera a û a dabir em bêjin hevtemamkirina a. Vê demê em dibêjin çi hevbeş di orta vê vê de yî. Pala xwe binê vir endam ba me hebin yek, sisê, pênc. Ev endam ba me hene. Dorayê em bêjin çar, Em bêjin heft, neh, em bêjin deh. Tiştê hevbeş orta a de û hevtemamkera wê tune ne. Bala xwe bidinê dê yek, sê, pênc. Tiştê hevbeş tune ne. Çar, neh, heft, deh. Tiştê hevbeş danbera wa tune ne em karin bêjin qetandina wa valahî ye. Em bêjin a Hevtemamkirina a, yekgirtin a. Tiştê hevbeş û ne hevbeş di orta wa çi ye em bêjin a û hevtemamkirina a. Di vê dekê tê waça yekgirtin me got çi ye? Me got tiştê hevbeş û ne hevbeş. Em bêjin ev û ev giş bi hev re dibe çi? Komika is. Ev bikaranînên li ser bûyeran in. Em ê niha bêjin bûyera bûyera hevtunekirinê çi ye divê heger a û b bûyer li ba me hebin a û b du bûyer bin. Du bûyer li ba me hene a û b. Kengî em ji a û b re dibêjin bûyerên hevtunekirinê. Dema ku Bi çi li ba me hebe em bêjin a qatandin b yeksanî valahî. Qatandin me got endamên hevbeş e. Tiştê hevbeş di orta a û b ba me valahî be. Wek ana em karin mînakê li ser bînin a û hevtemamkera wê na. Em karin bêjin mînak a û a hevtemamkera a em karin ji her duar bêjin çi bûyerên hevtunekirinê ne. Berg û endamê hevbeş navbera a û hevtemamkera wê tune ne. Em niha bên hesaba dibetî. Xwe berê me di refê ê berê me birine hesaba dibetiyê çawa ye? Hesaba dibetiyê bi awayê em bêjin dibetiya a. Yeksanî N il A belavî N il S. N il A li ba me çi bû? Em bêjin hejmarê endamên A. Hejmarên endama endama A. Û em bêjin N il S çi ye? Hejmara endama S. Em bêjin hejmara endama A belavî hejmara endama S. Niha mînakekê bibin. Mînaka me dibê çi dibê heger sindoqek li ba me hebe ji 10 gogan 10 gog tê de ne 10 gog dibê sê jê biborîn pênc jê spî ne yek du sê çar pênc û di do jê sor in. Em ê bên di gogên sor nîşan bikin. Divê yê din jî kesk in. Li vir yek di do sê çar pênc pêncê spîn in û di duê sor in. Bûn çend? Heft. Çi li ba me ma? Ma gogê man sisê gogên kesk. Em vegerînin. Sindoqeke li ba me heye 10 gog tê de ne. Pênc şê zipî ne û di do sor in. Dibe yê din jî kesk in. Çend dimînin? Go bibin 10 gog, sê gogên kesk dimînin. Tişt me xwestinin encama bûyerên ya yekem bûyera go Gok sor. Berî wê ji xweş me gotine ji vê sindoqê em ê rajin du goga. Çi bûyera go, goga me sor bi. Em ê û ya duyem dibê çi? Bûyera ko go kesk yan sor. Ya siya dibêj merdên bûyera ku goga me ne kesk. Bala xwe bidinê. Li vê dekê a olî gotine çi bûyera go goga me sor be. Em ê navê bûyera go goga me sor be, em ê bûyera me sembola a be. Em bêjin a ba me. Me ji vê sindoqê du gog kişandin. Ew dixwazin go gogê me sor bin. Em bêjin di duê sor in, em dixwazin her du sor bin. Sor û sor. Em dixwazin goga yekem sor bi a duyem sor bi. Me du gog şê kişandin. Li vir em bêjin inil a Endamên a çend in? Du don in. Em niha çi dixwazin? Em ne komika A dixwazin em bûyera go goga me sor bi. Bûyera go goga me sor bi em bêjin dibetiya A yeksanî. Em bêjin dibetiya A hesaba ji bo hesaba dibetiyê me çi lê gez me gotibû n il A belavî n il is yeksanî. N il A ba me çi ye? Xwe me derxistiye. Em bêjin N il is. Niha N il is. Komika is li ba me çi ye? Komika ya gogê yên giştî. Em bêjin spî, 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 yek, du, sê, çar, Bêjin pênc. Pênc gogên spî bûn û sor û sor, du gogên sor û kesk, kesk û kesk. Li vir 10 gog li ba me hene, pêncê spî, li duê sor, sisiyê kesk. Em bêjin en il is çi ne? Hejmara endamên is 10 in. Kisanî 10. Li vir em bên berdewam bikin yeksanî in il a çî ba me li do. Bela be. In il is ba me çi ye? 10. Bêjin yeksanî belavî dua yek belavî dua pênc. Em bêjin dibetiya a yeksanî yek belavî pênc a. Pirsa min î duyem dibê bûyera go gogek kesk bi û yan jî sor bi. Bûyera min î duyem bi sembola be nîşan dikin. Dibê yan sor û yan jî kesk. Yan sor in. Ê sor ba me çend in? Sor, sor. Di gogên sor ba me hene. Em bêjin yan jî kesk in. Çendê kesk ba me hene? Sisê ne. Kesk, kesk, kesk. Li vê dekê dibê sor yan jî kesk. Vir NLB yeksan. Hejmara endamên bî çend in? Yek, du, sê, çar, pênc. Em bêjin pênc. Yan bêjin di do komî sisê pênc in. Em ê niha dibetiya bî derxin. NLB belavî N il S. Yeksan. N il B hejmarên endamên B çend in? Pênc in. Belavî. Endamên S ji xwe me berê derxistibû deh in. Yeksanî belavî 51 belavî 52. Pirsa me siyem di biyara go goga me ne kesk bi. Dema goga me ne kesk bi yan spî ye û yan jî sor e. Em sembola sî nîşan bikin. Biyara go goga me ne kesk bi. Em bêjin komika me yan spî ye. Yan spî gotinî yan çi? Sor. Bergo ne kesk e. Em bêjin sor di gogên sor ba me hene. Yan yekê ji gogên spî yan jî sor. Em bên in il is çi ye? Endamên go komika biborîn sî sî çi ye? Vir yek, di du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Heft. Endamên sî heft in. Niha em bên bûyera dibetiya sî yeksanî in sî belavî in il is yeksanî. Hejmarên endamên sî çi bûn? Heft. Endamên ê is ji xwe deh bûn. Me pirsê xwe hemû çareser kir. Em ji van pirsan encaman digirin. Em bêjin encam. Em bêjin dibetî li ba me pala xwe binêrê ji mar bi mar derdikevin. Yek dibetiya A yek ser pênca me derkeve. Dibetiya du B nîv heft ser belavî dehayê. Pala xwe binêrê em ê bêjin dibetî dibetiya A dibetiya bûyerekê em bêjin hertim Mastir ya yeksanî sifir e, çûktir ya yeksanî yekê ye. Pala xwe binêdê, bûyerên me, dibetiyên me giş binya yekê bi mar derkete. Ji yekê çûktir. Tim dibetiya a çûktir ji yekê û mastir ya yeksanî sifir e. Yanî di navbera sifir û yek de ye. Dema ku hûn bên dibetiya xwe hesab bikin, bi wer ji yekê meztir derket yan jî sifrê biçûktir, wê demê nas bikin çareseriya we şaş e. Em bên ya duyem. Em bê heger A û B du bûyerên hevtunekirîn. Heger du bûyer ba me hebin, hev tunekirî bin. Em bên A yekgirtin be, yeksanî dibetiya A, komî dibetiya B. Em bên ya siyem, em bên dibetiya hevtemamkera A yeksanî. Yek kêmek. Dibetiya A. Em bên ya çarem. Em bêjin dibetiya A qatandin be yeksanî. Dibetiya A komî dibetiya be kêmekî dibetiya A yekgirtin be. Bên 5 dibetiya A yekgirtin be. Ev qetandin e. Dibetiya A komî dibetiya be kêmekî dibetiya A yekgirtinê. Dema em bên yekgirtinê em vê dibetiya A Komî dibetiya be, kêmekî dibetiya qetandinê. Va jî hevin dema qetandin be, em ê kêmekî yekgirtinê bikin. Dema yekgirtin be, em ê kêmekî qetandinê bikin. Em bên encama me nî şeşa dibetiya A cudahiya be. Yeksanî çi ye? Em bêjin dibetiya A kêmekî dibetiya A qatandin be. Me şeş encam girtin. Em bêjin divê dibetiya me navbera 0 û 1 de be. Em bên heger A û B hev tune kirî bin wê yekgirtina wan A komî B be. Dema gi ne hev tune kirî bin, wek em bên yekgirtina wê A komî be kêmekî dibetiya A qetandin be. Em bên vir mînak li ba me heye, dibê sindoqek li ba me heye, sê gogên spî tê de hene û çar gogên sor û pênc gogên kesk. Em bê niha pirsa min yekem dibê a bûyerek dibetiya van bûyera dixwazin. A ba me çi ye? Bûyera go goga kişandî sor be. Em ê niha dest pê kê NLS nîşan bikin yan giştî NLS Sindoqa me bi giştî çend gog şê kişandine em bên du gogên bi hev re. Dema ji me dibêjin em du gogên bi hev re racênê çi tê bîra me? Waneya çûyî xuta min em me mînak ji wer got dema ku em bên bi hev re vir rêzkirin ba me ne girîng e wê demê em levkirinê kar tînin. Em bêjin levkirina çend gog li ba me hene bi giştî yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, duwazdeh. 12 gog li ba me hene. Em çend goga me şê kişandî di duê bi hev re. Li vir bûyer li vir wê levkirina me wê çi be? Vir mê rêgeza yan levkirinê kar bînin. Rêgeza wê çi bû? Guhertina 12 di do belavî di do faktorî. Em bên yeksanî guhertina 12 di do em bêjin du carî duwazdan hevdanî ji wan re jê biçûktir bikin. 12 hevdanî 11 belavî di do faktor di do hevdanî yek yeksanî 66 mar derdiket. Ev me hejmaran endamên yên giştî derxist. Niha em bên dibetiya A derxin. Vir A ji me gotinê çi? Goga kişandî sor be. Vir A em komika A çêkin. Vir ê sor ba me çend in? Yek, du, du, sê, çar. Em bêjin sor û sor. Em du goga dixwazin. Ew ji me re gotine bila rengê wa sor be û me digot kişandin wê A yekem sor be û A duyem sor be. Me N li A yeksanî çi ye? Jimarên A pala xwe binê li vê dekê bergo me li vir levkirin me bi kar anî me di giştikî de levkirinê bi kar bînin. Li vir en A li ba me yên sor in. Çendê sor in? Yek, du, du, sê, çar. Em çendaşê dixwazin di dua. Levkirina em ji çara du dua dixwazin. Yeksanî. Levkirina çar di do çi ye? Em car dî eynî em eynî rêgezê mê bitabiqînin. Vir çar hevdanî sisê 12 mê çar du carî hevdanî jimara jê biçûktir bikim çar hevdanî sisê 12 belavî di do faktor 12 belavî di do şeş. Vir in il a ba me şeş e. Em nihan bên dibetiya wê derxin dibetiya a. Ne em dibêjin in il a belavî in il is yeksanî. In il a ba me çi ye? Pala xwe binêdê. Levkirina çar di do. Yan giştî levkirina 12 di do. Yeksanî. Ji xwe me levkirin berê derxistî şeş ma derket û ya din 66 ma derket. Yeksanî belavê şeşa yek belavê şeşa 11. Niha vê pirsa xwe diyem dibê B dibetiya wê dixwazin. Dibetiya go B bûyere go goga kişandî heman reng bin. Yani em dixwazin her du gogê me kişandin yan di duê spî bin, yan di duê sor bin, yan di duê kesk bin. Em ê komika B dênin yeksanî. Ya em bêjin spî spî bin, yan em bêjin sor sor bin, yan jî kesk kesk bin. Ji xêrî va dibe tiya li ba me tune ne. Yan wê di duê spî bin, yan di duê sor, yan di duê kesk. Em ê bê ên il bî hejmarên endamên bî em ê bên levkirina yek bi yek. Yên spî em di duaşê dixwazin. Ba me çend in? Sisê ne. Em ji sisiya du dua dixwazin. Em dibêjin yan jî. Yan jî tê wata komkirinê. Ê sor ba me çend yek du do sê çar. Ji levkirina cardî em ji çara du dua dixwazin. Em ji çarê sor du dua dixwazin. Yan jî yê kesk yek du do sê çar pênc em ji va pênca du dua dixwazin. Levkirina ji pênca du dua. Yeksanî çi ye? Vir sisê hevdanî di do şeş. Belavî belavî di dua sisê. Komî. Levkirina a çar di do berê me derxistî şeş e. Komî. Levkirina pênc di do. Pênc me du carî hevdanî ji mala jê piçûktir kir pênc hevdanî çar 20. Belavî di dua deh. Yeksanî şeş û sê neh û deh 19. NLB ba me 19 yî. Em çi dixwazin? Dibetiya wê. Em bên dibetiya bî. Yeksanî. NLB Belavî ên il is. Yeksanî. Ên il bî ji xwe va me derxist 19. Ên il is carî em berê derxistî 66. Pirsa me nî dua dawî bû niha bêna siya dibetiya sî dixwazin. Sî çi ye? Bûyera go goga kişandî Herî kêm gogek sor be. Yanî em du goga dikişînin. Em bên herî kêm yek sor be. Vê demê em karin bêjin îhtîmal em dibetiya ku em rajênê du goga yek sor be û yek rengek din be yan em bêjin em rajênê dibe ku her du mer sor bin. Em bêjin Bûyera sî yeksanî. Yan wê yeka som ve derkeve yan rengek din. Yan jî em bêjin sor û sor. Vir cardîn vegerîne gotî herî kêm yeka sor me derkeve. Yan wê yeka sor û yeka din me derkeve û yan jî wê di duê sor me derkevin. An em bê ên isî yeksanî. Em bêjin sor yeka sor û yeka ji rengekî din. Yeka sor yek di do sê çar ji çara di do Bibirînin yek, em yekê tenê dixwazin. Lêvkirina ji çara do. Û ya din û dema em dibê û em hevdanê datînin. Di vir de dema me digot yan jî me komkirin bi kar tanî. Em bêjin yeka sor û yeka rengek din. Rengê din ba me çi yan yeka spî ye. Levkirina îstisya yek. Yan em bê em karin bêjin ne spî jî em karin bêjin gina sor bi yan kesk e û yan spî ye. Jimarê kesk û spî bi hev re çi ne yek di do sê û 5 8 in. Em ji heşta yekê bibin. Yan jî me got yan yeka sor yeka rengê din yan yan jî ya dema bê yan jî cardî komkirinê her du sor bin. Em levkirina yên sor çar em di dua jê bibin. Yeksanî vir levkirina çar di do çi çar yek li ba me çi ye? Çar e. Hevdanî levkirina heşt yek ev Rewşên taybet di levkirinê de bûn heşt e. Komî, levkirina çar di do ji xwe şeş e, yeksanî. Çar hevdanî heşt, 32 û şeş 38. Ên li sî li ba me 38 derdiket. Em ê niha dibetiya wê derxin. Dibetiya sî yeksanî ên li sî belavî ên il is. N sî ba me çi derket 38 belavî N li S ji xwe 66 ba me derket. Ev jî bûyera sî ye. Li vê dekê xwendekarno wana me bi dawî bû em ê li wana bê berdewam bikin. Hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de.